Heval in. Ez kes tekmîl nedaye negotin ser Muxtemar Sehadê ya. Ez Bêrîvan Umer, cigera Hevserokê Desteya Rêveberiyên Herêmî û Ekolojî. Hinek tedbîr me girtin me û Desteya Tenduristî bi hev re. Yê sereke ew destpêkirina teqîmê li hemû saziya. Wek beledî karker aliyatê lazim ev temîn kirin û destpêkirina kar wek mewadê lazim jî Desteya Tenduristî temîn kirin. Me basê gel dan sekinandin ji bo ku zêde belav dibe ev nexweşî. Wekî din em ê dest pê bikin hemlatê teweyê li her derê belav bikin çawa yek xwe biparêze ji vê nexweşiyê. Ji bo paqijiyê hinekî em kar dikin ser munawebatê wê zêde bibin, kombûn zêde çênebe. Cihê giştî wek dabîte her berdewam bi derkeve xelkê hişyar bike kombûnê zêde çênebin. Derkeve ser cihê xwarinê çêdikin ku paqijiya xwe biparêzin. Vî awayî em Desteya Tenduristî hema bêj rojane tensîqê de ne ku ji bo rewşên nû em biryarên nû ya tedbîrê nû bistînin. Ji bo paqijiyê berê makîneyên me texsîs kirîn û saetê wê jî hene. Saetê wê li gorî bajaran e. Her bajareke bi rengekî ye. Qamişlo rengek e, Amûdê rengek e, ez bêjim bajarê din li gorî ku yanî hinek dera zêdetir lazim e. Li gorî pêwîstiya wê mentiqê de saetê wê hatin tehdîdkirin. Yanî bi giştî di herêma Cezîrê saetek muheded tune ye. Li gorî hejmara gel dimîne. Sereke her kes xwe biparêz yanî ji ber ku ew ji wir dest pê dike ku em hinekî xwe biparêzin, em kom nebin, em bi xwe di milê paqijiyê de paqijiya şexsî yanî ew zêdetir em bikin yanî niha etleyê kes ji bo seyran û ew jî bisekinin yanî ne etleyê ji bo ku em derkevin derve heta em karibin tenê pêwistiyê xwe pê bînin û em di malê de bimînin, em zaroka biparêzin, temasa wan zêde ji derve çênebe. Wan fêr bikin çawa destê xwe çend carî bişon, tişta ji derve neynin. Ev hemû dibe sedem ku ev nexweşî em karibin alîkar bin kêm bibe yan jî dernekeve. Em her ban dikin ku her kes multezim be. Ji xwe yê ku di malê de bi saetê paqijiyê dizanî yê di hera xwe de û yê cihê xwe de. Ji ber wê yanî her kes multezim be. Paqijiyê zêde bike, xwe biparêze, ji malê dest pê dike. Wek min got zêde çûn û hatin nekin jî baş e. Çiqas di malê de bimînin ewqas tên parastin.